Dema xweş be temaşevan û guhdarê Dirbêsî FM careke dî em pêşberî we ne bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje, Dostê te û dijminê te zimanê te ye. Ka em hev re min re mêgelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê din vê gotinê bi me re bin. Merhaba. Merhaba. Çawayî? Sax be. Em dikarin te nas bikin? Muhammed. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? He. Ser çava. Sax be. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Dibêje dostê te û dijminê te zimanê te yî. Di vir de zimanê te tu dikare bike dosta jî pê pir bike û dikare pê dijminê xwe jî pir bike. Yanî zimanê xweş tu bi zimanê xweş bi hevalê xwe re biştexile tu dikarî wî bike dostê xwe. Bes ema tu bi zimanê dijminayî pê biştexile wê bi te bibe dijminayî. Belê yanî ve ser me re dimîne. Me re Ser te dimîne. Nexweşiyeke nêzî kesê li dora xwe bûye bibin dostê me re. Ser te dimîne. Lê dema ku me re bi tundî û nexweşiyê nêzîkî wan bibe dibin dijminê me re. Ekîd ve. Jê pê te tune. Saet xweş be. Ser çava. Gelkî spas. Ahlen we sahlen ser çava. Şopînerê me ji xwe me dî civateke xweş geriya bû em jî mêvanê wan ji bo ku em pirsa xwe ya gotinê pêşiya ji wan bikin. Merheba ji te xwe. Ser çavê me li ser. Çawa yî? Gelkî bi xêrê Xwedê ji te razî be. Em dikarin te nas bikin? He Silêmanî. Ebû Lewan. He. Ser çava. Halo ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiya gotinek bav û kalayê. Dibêje dostê te û dijminê te zimanê te yê. Yê rast e. Wata wê? Tu tiştê tu tiştê baş bêje ew ê baş jî bê gotin. Û tu tiştê xerab be jî wê li me re vegere, xerabiyê li me re vegere. Ev tiştê dost û dijminitî ev e. Ew dibe dostê te û dijminê te zimanê te yî. Yê zimanê tu tiştê xerab ji ser xelkê bê jî wê bibe dijmin, tê tu xelkê bibin dijminê hevdu. Û wexta tu tiştê baş ser xelkê bê jî dîsa jî ji mesleha te re yî, ji ka te re yî te got erê ew ew ê bibin dostê me re erê. Tu çawa yî xal? Baş wêr. Çawa ehlen ser çawa. Navê te? Navê min Hecî Birayîm. Ji vir ji Dirbêsiyê tê? Ez Dirbêsiyê me. Ser çava. Nefsa pirsa ku min ji xalê xwe kir ez ji te jî bikim. Kerem. Dibêje dostê te û dijminê te zimanê te yî. Belê xebera te yî. Wata wê manayê çi ye? Dostê te û dijminê te zimanê te yî. Zimanê te yî. Dibê ku zimanê me re baş bê. Dibara me re baş bê. Zimanê me re baş bê bi alemê re. Zimanê me re baş bê me re bi alemê re baş bê. Zimanê me re ne baş bê wê derkeve. Rok du roj sê roj wê derkeve. Belê yanî dema ku zimanê te xweş bibe alemê rûyê her her kes bibe Ay dostê te. belê belê belê. Ji te hez bike. Tamam Lê tamam. dema ku zimanê te bi xelkê re nexweş be Wê derkeve. dijminê te. Tamam tamam. Ala rasî. Saet xweş be. Ser serê min. Gelkî spas. Ser çavê min. Ahlen we sahla birayê delal. Bravo. Saeta te jî xweş be. Ser çavê min ahlen we sahla gelkî bi xêr û silav û rêz ê gin me guhdarî dikin jî. Merhaba. Ahlen selamat. Çawa yî? Sağ ol Xwedê ser razî be. Dikar te nas bike. Ez Mihemed Hebîb ji Melek. Ji gundê Melekê? E. Rewşa ehlê gund çawa ye? Baş e. Ê gelkî baş e. Ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşî ye gotinek bav û kalayê. Dibêje dostê te û dijminê te zimanê te ye. Ziman e. Ziman ji ber nefs yanî xuta însan giş ziman e. Ne ziman bê tiştek nayê yanî. Am hom zimanê me re yê. Malê me re, milkê me re giş zimanê me re yê. Xuta zimanê te tune mana tişkê te tune yê têne. Te ev vatê dê. E. Belê. Gelkî spas. Ser çav. Ahlen selamat ser çav. Merhaba. Ahlen merhebtên ser çav. Sax bi rehmet lê û bavê te. Xwedê ji te razî be. Sax be. Em dikan te nas bikin. Ez navê me Ebdurehman Yûsuf Ferxoyî. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ez ji Dirbêsiyê me, ji Hara Cinûbî me. Miqabîlê Hedîqa Hevalan. Tu hatî sûkê hin karê te? Ez hatim ji xwe re nexwerat xwe dirakirî ji bo mala xwe. Saeta te xweş be. Saeta xweş ser. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşiyayê gotinek bav û kalayê. Bêje kerem ke. Bêje dijminê te û dostê te yan dostê te û dijminê te zimanê te yê. Ê di zimanê me re wextê ku tu biştexil li ser alemê bi xerabî û pîstî temam wê zimanê te bibe dijminê te. Ema wextê tu bi camêrî û bi însanetî biştexil li ser dosta, ser hevala, ser muhiba temam ew ê bibe dostê te û hevalê te. Belê yanî veya ser me re dimîne. Veya li ser nefsa însan û demîrê wî û wijdanê wî dimîne. Wek xiyanetekê me re bike wextê tu xiyanetê bikê temam. Ev e bû tijmin. Ema wextê tu başîkê bike li mictema'a û li ciya û li wara û li civata û li civîna wê qala te bike wê bê filan kes. Yaw çi camêr bû, çi baş bû, çi zimanekî xweş ser wî bû. Wê kêfa her kesî. Wê kêfa her însanî wê ji me re ribê. Ki û saeta xwe xweş ala eynî ser çavê min. Şopînerê me ji xwe li vê derê ji gera me nav kolayê navçeya Dirbêsiyê bi dayî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Dostê te û dijminê te zimanê te ye. Wate ew ê jî dibêje bê guman mirov karibe zimanê xwe xweş bi kar bîne, hezkiriyê wî û dostî pir dibin. Lê dema ku mirov zimanê xwe bi tund û tûjî bi kar bîne, neyarî wî pir dibin û her kes adiziya wî dike û kes nabe dostî, her kes jî dibe dijminê wî. Ev wateya gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû, niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we huner şad û bextewar bin.